لسر گرتنên vêdawiyê yên ku li Rojavayê Kurdistanê têne kirin, di derheqê rojnamevan, nivîser û çalakvanên siyasî de, Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekê de rexneyên toj li PYD û desthilatdariya wê li Rojavayê Kurdistanê de kir. Di daxuyaniya enekesê de hate tekezgirin ku PYD bi behaneyên bêserûber, nivîser, rojnamevan û çalakvanên siyasî davêje zindanan. Li ser asta navxwe her wisa li ser asta derve û êrişên Tirkî li ser bargehên PKK hişt ku gelek kes di vê dema dawî de bi çavê metirsiyê li rewşa Rojavayê Kurdistanê binerin û daxwaz bin bi zûtirîn dem kongreyek giştî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê were li darxistin. Li ser wê daxuyaniyê ku Abdulhekîm Beşar endamê polîtbûriya siyasî ya pedekesê belav kiribû û tê de pêşenyar kiribû ku kongreyeke taybet bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê were li darxistin. Nêzî 500 çalakvan, rewşenbîr û kesayetiyan îmze kom kirin ji bo piştgiriya vê pêşenyariya Abdulhekîm Beşar. Ji aliyê xwe ve Salah Bedreddîn siyasetmend û kesayetiya Kurdî piştgiriya xwe ji bo vê pêşeniyazê anî ziman û hindek bîrokel lê zêde kirin, wek rêjeyeke bêtir ji rêjeya endamê enekesê di kongir de amade bibin û bi zûtirîn dem komisyonek sêkesî yan pêçkesî ji bo rêxistina vê kongreyê were destnîşankirin ji ber ku bi nerîna navborî enekesê tena xwe nûnerêtiya hemî Kurdên Rojavayê Kurdistanê nake. Di dawiya van pêşenyaran de dengên ku di nav xelkê û çavdêran de belav bû ew e gelo ev kongir wê bikarî be çêbike. Gelo mav û şiyanên cîbcîk kirina biryaran wê hebe. Wê bikarî be serkirdayetiya pispor û lêhetî ji bo vê qonaxê peyda bike. Cihê qenc û serbixwe û ronakbîran wê di nav de hebe yan na.